Navê min Zilfê ye, ez xelkê gundê Berçî me. Êkemîn kes li manteqa Badîna li Kurdistanê ev kare îne derê ez bîm. Li Dihokê li Gijebera 96ê, 97ê me belav kir. Em axê dikeyne avê nimînîn. Heta spê êvariya dikeyne avê, şevê xwe lê digirîn heta spê dê diheliyê tu dibihijî, spê dê em radîn kayê pê wer dikeyn û dişêlîn û îstîmal dikeyn. Cûrê axê jî ya axa gundî bi xwe ye, çike axa gundê Berçî axeka berniyaz e. Dema hat eqelandin gelek axeka la û ne pişta nanê ve nahêt û piştêngî jî sawik can tanîrê ve dibin û ji ber vê çendê em axê bes her gundî bi xwe ditînin. Bi nêwê eker hovîn bî teqrîben du saeteka mirov şêt binê danît û careka dî axê danîte ser ve bes zistanê ne. Yanî teqrîben mirov rojê heta êvarî gerekê Dua ziyadtir mirov neşêtin danîte ser. Em çên rojê binê tanîrekê danîn. Eger xwe gelek westînîn dikeyne du ziyadtir ne çiku mirov neşêtin meselen sê çareka danî mirov şêt danî bes mirov çilê çê naket. Ew ê kirî ciyê xisarete û ew ê çê diket jî dîsa her zehmetayî di ber avê de çite xwarê. Xwedê her ke mirov bala tanîrê ji xwe ve neke, tanîrê law çêket, teqrîben vê sê çar roja her mînta bi tanîrê ve. Do meselen ew ê tanîrê kirî jî xêrê jê bibînî, parê mirov jî dayê helal bî. Merhela êkê çar tibil têne danan û eger havîn bîn me got em şên yanî du saeta sê ya xelê bi girîn careka dî em şên gereka dî bidanîne ser lê zivistana û bihara evan werza jê gereke du zêtir naçine li ser û gerê dê danîn dê xwe lê girîn wextê ew pîçek hişik bî dê gereka dî danîne ser wextê ew dî hişik bî dê yeka dî danîne ser. Meselen êkê dê gera lêva danîne ser, êka dî bi rex ve dê pota û pîçekê hişik bî dê eva dî potay tê deyn. Heta eva dî me pota tê de êka dî dê meselen axarî tê deyn. Êka dî ava hesînê ye dê berrove hesîn yanî ha wisa karê me dî mayî. Belê tanîr ya pîdvîye vêt her bête nixaftin çi havîn e û çi zivistan e. Çimku zivistanê vêt cemed hewayê tazî lê nedet. Eger hat û cemedê girt tanîr kir çi nahêt û havînê jî lazim zîka germ lê nedet çunku dê şeq çinê dê ders çinê bêtin bête nixaftin ber van egera ye. Tanîr du cûrê axê tête pêk înan. Cûrek yê rî ye cûrê dî heykel e. Heykelê tanîrê em şên her axeka bî dirist keyn. Tinê ew dî nebîtin axeka xîzik nebît. Lê ber û vajî vê çendê axa rîyê tanîrê her axeka bît mirov neçêtin kar bînît. Axa rîyê tanîrê axeka meşhûr e. Çunke ev gerê tu çend evene jî hindek coro tanîr reşimît zîka spî nabît hinde coro jî Panîr piştananê ax pê ve têt hinde coro jî zîka xirab bîtin. Eve egerêt axa riyê panîrê ne. Heta em danîne ser vê teqrîben saetekê nîv saetekê vê dixal vê bigirî şî de ew dibê merhelê sê hête gerê digere ku dî danîne ser. Ber jî vê tiyê taybet bî çunku hemî ber kêr nahên û keftijî vêrê ne bes ez yo çûme ser sipnay jî nebîn dest min nekeftin tinê ev bereyf min hemî ber neşêt meselen tanîrê edil ketin an jî hilî ketin. Berî jî tama xwe ya taybetî heye. Belê min evrûke sê bikir hebîn. Sê tanîrê ton min dirist kirin heta binê êka dijî min ber re danay. Ew jî gehiştiye qonaxa siyê sê ger min ê dayne ser. Êka dijî ya bi nîvî bî ber re. Min du sê ger dîsa her yê danayne ser heta gehiştiye qonaxa dî mahêkê. Êka dî pirextir vebî min axa rî têday û bi destberkê ya vequtay û vehesî. Êka dî pê datir min mesela hinde derzê dikeftînê hindek axarî lê day xusa yanî ne ku roja bi êkî tenê ve roja xwe bin çû lê me aha wisa dîte gelek. Ev ê dê rakeyn çike barê vê giran bî nike gelek axya kevke ser ya ro. Em neşên pê karke dê êko nîdanî. Heke em ser axê çêkeyn ax dê pê ve hê tişte gel axa ne law. Ser vê berkê nûke çêkeyn. Mercê tanîrê kişwan ew in hemî kes neşên tanîrê çêkin çunku hemî kes nizanin tanîrê bixine qalibî. Lazim ewa tanîrê çêdike bizanî tanîrê bixite qalibî. Wekî dijî tanîr dîf hecmî ye yanî meya hey biçîk, meya hey weset, meya hey ya mezin û meya hey pê heltir jî ya firna. Û eger hat û me tanîr nekire qews ema me dana nanê tanîrê binê tanîrê dê sijî tişta serê nanê hevîr tanîrê ve. Eger hat û tanîr ya qews bîtin nana wê dê gelek can çêbît û dê bi dilê xwe çêbît û eva nanî jî pê vedet aciz nabîtin yanî ber vê çendê ye. Moxilê lazim moxil ket da ya mukum bîtin da zîka xirab nebît û xê jî dîsa her qayîm ket axa riyê tanîrê vêt mirov her xê pê werketin û her yanî bêjînkê jî biket çiko ev her du ke gelek giring in bo riyê tanîrê. Tanîr bi riyê têtenyasî. Ew ax bes bû canîniyê ye yanî welê diket ku tanîrê paqij diket, riyê tanîrê paqij diket, welê diket ku dilê bikirî biçîtê. Axa rî min got vêt axeka meşhûr bît.